Hene û ji xeyrî va jî ji xwe tevî me gotî mafê musteqilîna jî heye û mafê jinê jî heye ew jî herekê tê de temsîl digirê. Em niha mafê axaftinê didine Munesiqê Am yê Îtîhad Qêwa Kurdî ya Rojava Doktor Ebdulkerîm Siko bila kerem kî. Balê hêja tev de ser çava hatin. Êma ema pênc partî me gelekî bi hevdû re danûstandin kirin. Ji ber çi? Ji ber ku îro em di merhela şer de wek cebheyê esker ew nakê em ber dawî ve tên. Do jî em mehçê tên ku tifaqa mala kurdî bê kirin. Sê jî em karibin wek Rojava keda bûyî şehîdên me, leşkerên me, asayîşên me, qeseda me, YPG û YPJ me evên ku em hiştin bi bi keramet, evê ku em parastin, evê ku em ji Sûrî tevayî jî em başqa û cida kirin, em dibêjin em bi wan re ne heta nuqta dawî xwîna laşê me hebe. Em vêna dibêjin em wek siyasî, wek partî, Divê em karibin her welata jî partiyê welata teva îdara welatê xwe dikin, muxetita ji welatê xwe ji miletê xwe re didênin, qanûna ji welatê xwe ji miletê xwe re çêdikin. Em dibêjin merhela vê hatiye ku em karibin mala kurdî bikin yek. Em wek pênc partiya me soz bi hevdû re daye, tertîb el beyt el kurdî ji di roja ava de em karibin hemî partiya bibînin, em têkiliyê xwe bi hemî partiya re bikin. Em karibin bi hevalê xwe re, bi hevdû re me lîcanê xwe çêkirina, me hevalê xwe tewzî'î mehama kirina. Divê em em îttîhadek an em yekîtîk yekîtîk bi kar û xizmetê bê ji bo xatirê milet. Ne ji bo xatirê hizba xwe, ne ji bo xatirê hinek menafî'ê xwe yî mueqqet. Em dibêjin tev de Kurd eger em ne bi hevdû re bên wek Cegerxwîn gotî eger Kurd em tev de nebin yek em ê herin yek bi yek. Em vê dibêjin. Îro roj li cem me heta niha jî tehdîdatê Erdogan, tehdîdatê wek Tirka taybet bêhtirê wê ne. Heta Tirkê muaridê Erdogan jî îro bi Erdogan re ne li ser Kurd e. Em dibêjin wê dawiya wa bê. Em dibêjin hê heta niha neqedihayê şerê me û Erdogan. Erê niha tifaqîk mueqet çêbûye, hinekî hinekî wilo xumûdek tê de heye heta çi derecê ew alîkarî an ew hîwar wê bibe yek heta niha em hevdû nerûniştine, hetanê niha em wek wek pênc wek Rojava ma wek hêza Qesedê ma û Tirka bi hevdû re nekiriye, îbare tiştê bûyî di navbera bîwesît tê kirin. Em dibêjin îro roj roja tifaqê ye. Cem em karin yek ji cem nêrînê xwe bêjin. Em dê em bûne sê îtarê ku îro di Rojava de yek jê Tehaluf, do jê Tecemme, sê jê ya ku niha nû ava dibe. Em wek hêza hêza wek Yekîtiya Hêzên Kurdî li Rojava em dêjin her yek ji me yek bê dudo bê temsîla her sê Kurda bike em dêjin me kariye em tifaqa Kurda li Rojava bikin yek. Eger em ne îro jî bê divê sibe bê, eger ne sibe bê divê li rojên tê em Kurd tifaqa xwe bikin yek ji ber ku dinya sihê ser serê me çawa tehalûfek duwelî îro piştevaniya me dike, tehalûfek xefî DAIŞî mewcûd e heta niha hê sefaretê DAIŞ li dewletê dewleta Tirkiye li Enqera Stenbolê ye. Heta niha dê Tirk qîma wî ne nayê ku Kurdistanek li Efrîqya bê çêkirin. Dijminê me heta niha bêçek nebûye, dijminê me heta niha xebata xwe ji xwe re dike, lê em serketî ne, em bi hêzê xwe serketî ne, em şehîdê xwe serketî ne, em bi qanûn û destûrê xwe serketî ne, em bi partiyên xwe serketî ne, em dibêjin em serketî ne û em ê bi ser bikevin û em em ev emanet di sukira me de ye, di sukira hemî kesa de ye, her yek ji me karibe ji terefên dîtirê re, partiyên dîtirê re bêje, Îro roj roja tifaqa kurdî ya, îro roj roja yekîtiya kurda ye. Heger em nikaribin li her çar parça, li her pênc parça bikin, em dibêjin em ê karibin çi bikin? Em ê karibin di hundirê Rojava de em ê karibin. Û gelek tesîlat çêbûne. Îro kenekê heye 26 partiya îdare dike tê de. Civatê partiya çêdibin. Madem civat çêdibin, ez dibêjim wê yekîtî jî an tifaq jî wê bi selayî bibe û saeta we tev de xweş be. Niha hevala Xunaz, Xunaz Mela wê mîsaqa îttîhadê ji we re bixwîne. Belê temaşevanên hêja me li daxuyaniya pênc partiyên Kurdî ku bi serkêşiya yan jî bi navê Ebdulkerîm Siko hate dayîn, pênc partiyên Kurdî yekîtiya xwe ragihandin ku ev êdî dibin weke hêza hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li vê derê yekîtiyek ragihandin. Beriya niha jî wekî vê nimûneyê li vê derê heye ew jî hevbendiya niştîmaniya Kurdî li Sûrî ye ew jî çar partiyan heta pênc partiyan di nav xwe de dihewîne. Bi vî awayî hewl didin ku bi wekî berdewamiya înisiyatîva Kenekê li vê derê hewl bidin yekîtiyeke Kurdî yan jî îtifaqeke Kurdî di vê dema ku herêm tê re derbas bibe ava bikin di wextekê de ku gefên Tirkiye li ser herêmê hene û bi taybet li gorî ku dibêjin destkeftiyên Kurdan hedef digirin ji lewra jî dîsa jî bang hate kirin ku aliyên Kurdî, partiyên Kurdî bibin bersiva vê pêvajoyê û.